Çapemenî û raya giştî re. Şer û pevçûnên li Rojhilata Navîn ên tên jiyîn ji ber ku bi awayekî pir cidî li ser pêşeroja Kurdan û Tirkiyeyê tehdîd dikir, pêvajoya ku par bi daxuyaniyên Serokkomar, Serokê Giştî yê MHP'ê Devlet Bahçelî û Rêber Abdullah Ocalan hatibû destpêkirin û di 27 Sibata 2025 an de bi banga Rêber Abdullah Ocalan a Aştî û Civaka Demokratîk re bû xwediyê nasnameyekê di qonaxeke pir girîng û krîtîk de derbas dibe. Di nav heşt mehên borî de weke aliyê Kurd me li ser bingehê banga Aştî û Civaka Demokratîk gavên mezin ên qasî dîrokî girîng in avêt. Ji bo dorhêleke aram û rehet ya nîqaşê bê avakirin, hema piştî bangê di roja yekê Adarê de me agirbest îlan kir. Li ser bingehê bi rêbazên guncav ên arestekirina Rêber Abdullah Ocalan di nav dîroka 57 Gulanê de me Kongreya Dazdemîn a PKK kom kir, me biryarên hebûna rêxistiniya PKK û bidawîkirina stratejiya têkoşîna çekdarî girt û li van biryaran me ev yek zêde kir. Vana ancak rast û rast bi rêvebirina Rêber Abdullah Ocalan dikare pratîze bibe. Piştî du mehan roja 11 Tîrmehê jî li ser bingehê banga bi dîmen a Rêber Abdullah Ocalan di rêveberiya Hevseroka Konseya Rêveber a KCK Besê Hozat de Grûba Aştî û Civaka Demokratîk a jî sîh kesan pêk dihat ji bo biryara bidawîkirina têkoşîna çekdarî bi merasîmekê ku çekên xwe şewitandin di pratîkê de helwesta me ya bi biryar û net nîşan da. Di bin pêşengtiya Rêber Abdullah Ocalan û PKK'ê de ev gavên dîrokî yên aliyê Kurd avêtine bi kûranî bandor li ser dorhêla siyasî û civakî ya Tirkiyeyê kir. Li ser bingeha aştî û demokratîkbûyînê ruh û îradeyekê nû derxist holê. Ji bo aştî, demokrasî û azadiyê ev helwesta bi wêrek û fedakar a Kurdan li nava Tirkiye û derveyê wê di plana giştî de timî bi ecibandinê hat pêşwazîkirin. Ruxmê hemû nêzikatiyên nebes yên tên jiyîn, Rêber Abdullah Ocalan û Tevgera Azadiya Kurdistanê ji bo talûkeyên her ku diçe li ser Tirkiye û Kurdan giran dibe berteref bike û ji bo hîmê pêşerojekê bi sedan salan a jiyana azad, demokratîk, xwişk û biratiyê dayîne, bi armanca pêvajoya aştî û civaka demokratîk bigihîne qonaxekê duyemîn, hewl dide gavên pratîk ên nû yên pêşî lê vedike bavêje. Li ser vî esasî, li ser bingehê biryarên Kongreya Dazdemîn ku plan kiriye, em hemû hêzên xwe yên li nav sînorên Tirkiyeyê li cihên ku rîska pevçûnê çêdike û rê li ber provokasyonên muhtemel vedike, ji bo pêkanîna vê kişandina li qadên parastina medyayê li ser erêkirina Rêber Abdullah Ocalan jî em pêk tînin. Beşek ji grûbên gihîştine qadên parastina medyayê vê gavê li vê derê ne û bi xwe beşdarî vê daxuyaniyê dibin. Her wiha li qadên sînor jî li cihên ku rîska pevçûnê lê heye û mevziyên ku ew ê rê li ber provokasyonên muhtemel veke jî.